Li Sûriyeyê Dadgeha Destûriya Bilind ji nav bi dehan kesên ku xwestibûn bibin kandîdên serokayetiya Sûriyê du kesayetî hilbijartin ku bibin kandîdên fermî yên serokayetiya Sûriyê li beramber Serok Beşar Esed di hilbijartinên roja 26ê vê mehê de ku welatên Rojava wan wekû lîstikekê dibînin û dibêjin ew ê ziyanê bigihîne hewlên dîplomatîkên bi dawî anîna şerê navxweyî yê welêt. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha parêzer Abdullah Îmam bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Abdullah, ev her du kandîdên li beramber Beşar Esed, Abdullah Selûm û Mehmûd Mir'î, ez bawer im tu wekû kes jî Mehmûd Mir'î dinasî, evana kî ne? Dema we bi xêr, dem baş kekê Saleh. Abdullah Selûm yanî ne gelekî nasîna min pê heye lê wek ez li ser dizanim Abdullah Selûm Berê parlamenterekî Sûrî bû û di wextekê de wezîr bû jî yanî ji hikûmeta Sûrî bû. Ji xelkê Ezazê ye. Eva girêdayî bi nav lê dikin Cebhel Weteniyê Teqedumî ye eniya Niştimaniya Pêşverû ji Hizba Şiyûî a Muwehed, Partiya Komûnîst a Yekgirtî li ser vê cîhetê hesibandiye. Ê din Mehmûd Mer'î wek parêzerekî Yanî li Şamê me bi hev du re parêzertî dikir û ew jî yek bi me re di desteya yanî dîfa ji ber girtiyên siyasî û girtînên nerînê bi me re ew kara dikir. Yanî çalakvanekî hiqûqî bû û helweha herweha ji opozîsyonê jî dihate hesibandin. Yanî nêzîkî Yekîtiya Sosyalîsta Ereb bû û vê dawiyê serokê organîzasyoneke hiqûqî bû a Munazama el-Erebiyê li Hiqûq el-Însan. Paşê li Şamê ma û tevlî Cebhet Heyet el-Tensîq el-Weteniyê nebû, bêhtir yanî ne gelekî dûrî rejêmê ket, lê heta niha ew xwe dihesibîne yanî li nîve li nîvê rê yanî li navbêna opozîsyonê û rejêmê. Ez vê li ser dizanim û ez û wî me bi hev re kar ne heta li derveyî Sûrî jî kir û carekê bi hev re em di şandekê de bûn em çûne Mexribê li Merakişê muntedakî oro mutewesitî hebû em wek Sûrî em heşt însan bûn ew jî yek bi me re bû Mehmûd Meran yanî hevalekî Abdullah her çendî ku niha em ê vegerin werin ser yanî ew rewabûna van hilbijartinan û nerewabûna wan welatên Rojava behsa wê yekê dikin ku Ev lîstikek e. Lê van her du kesan yanî bi erêkirina ku bibin kandîd yanî wan çi bingeh heye di nav xelkê Sûriyê de li herêmên ku ew bi kêmanî xwe tê de dibînin yanî wê kesin hebin bi rastî biçin nav ser sandiqê dengdanê û dengê xwe bidin wan nedin Beşar Esed? Niha pirs ne di bingehê de ye ku heye yan tune ye. Pirs bingeha hilbijartinê yan ew bîeta întîxabî a aram a ku derfetê dide hilbijartineke paqij û hilbijartineke wek dibêjin di bin çavdêriya navdewletî de ew derfet heye yan tune ye. Heger ew derfet tune be yanî wê li gorî ku dezgehên ewlekarî dixwazin bibe ye wek hercar jî yanî anha ku tu vegerî waqe'ê întîxabî Sûrî teqrîben nîvê xelkê Sûrî ji cî warê xwe derketine. Dora 6 milyonan zêdetirî 6 milyonan li derveyî Sûrî ne. Çiqas deverên Sûrî ne di bin seytera rejîma yan hikûmeta Sûrî de ne. Kesên ku derfet heye dengê xwe bidin û herin ser senduqan wê jimareke pir kêm be ye. Yanî têra serkeftina her kesek yanî ti kesî ji kandîdan nake. Lê wek encam em zanin wê dawiya dawî bêjine ku sedî em bêjin heftiye heştiye berê digotin sedî 99 jî lê vê dawî hinekî kêm kirin ji bo ku xelk qebûl bike yan înan bike wê bêjin bi ser ketiye û em zanin jî wê kî bi ser keve ji berê de jî naskiriye û ji berê de jî encam hazir e berî hilbijartinan. Hilbijartinên Sûrî bi vî rengî ne yanî gelek caran navên miriyan jî dengê wan jî dikevine senduqan yanî ew dewletê dîktator Baş e Mamoste Abdullah tu dibêjî rejîma Sûriyê, hikûmeta Sûriyê çima guh neda dengê yanî bangên civaka navnetewî ku niha ne dema hilbijartinê ye wekû te jî anî ziman û li ser ya xwe rijd man û wê di dema wê de em bibêjin hilbijartinan bikin yanî çima tu dibêjî guh nedan wan? Yanî rejîma Sûrî di vê merheleyê de li pêş du xeyaran e di baweriya min de. Yan pabendiyê bi destûrê xwe û yasaya xwe bike yan jî li dû biryara navdewletî a 2254 here. Û û eslen ev hilbijartina jî muxalefet e ji wê biryarê re. Niha hilbijartinên berê çêbûn ê seroktiyê di salê 2014 de ew yanî dihatin hesibandin yasayî li gorî destûrê 2012 yanî dihat qebûlkirin. Lê piştî salekê ji wê hilbijartinê di 2015 de ew biryara navdewletî a 2254 derket. Li gorî wê biryarê divê hilbijartin piştî hukmekî întîqalî û danîna destûrekî bibin. Îcar ew biryar jî navdewletî ye yanî divê pabendî pê bibe. Çênabe ti layên sîraê têkoşînê di hundir Sûriyê de û ti layên navdewletî jî çênabe pabendiyê pê nekin. Yanî divê Rûsya jî û Amerîka hemû layên ku bi taybetî kesên endamên Meclisa Emn in divê pabendiyê pê bikin. Ji ber vê ev hilbijartin muxalefet e ji wê biryarê re û li ser vî esasî jî dewletên din yanî dibêjin em qebûl nakin û dibêjin ne yasayî ye û dibêjin em ê Baş e mamoste Abdullah ew qebûl nakin lê ku roja 26 mehê hat wê roja 27 mehê civaka navnetewî çi bike? Yanî wekû bersiv ji rijdbûna hikûmeta Sûriyê ku hilbijartinan bibe serî wê bersiva civaka navnetewî çi be li gor xwendina te? Niha bersiva civaka navnetewî li gorî berjewendiyên wan endamên wê civakê ne, wan dewletan in û yanî wek eleqatên dewlî çawa serî dibin. Bes di baweriya min de ku li pey biryara navdewletî herin, divê êdî li wê rejêma Sûrî li Beşar Esed nenêrin wek serokekî şer'î. Yanî li gorî biryara wan bi xwe êdî nema Beşar Esed dibe serokekî şer'î. Niha li gorî hilbijartinên berê 2014 Nikanibûn ev helwest bistandana. Bes piştî biryara 2254 mecbûr in vê helwestê bistînin heger yanî îhtîrama biryara xwe bikin. Lê ku îhtîram nekin yan jî yanî ew îcar mesalihên navdewletî, weqe'ên navdewletî ew meselak dine. Baş e Mamoste Abdullah eger eger êdî Serok Beşar Esed nemîne serokekî rewa ji bo Sûriyê di çavê civaka navnetewî de wê wê wextê Tiştê din wekû hebûna Rûsya li Sûriyê wê wê bibe daxwazeke ji hikûmetê û bibe tiştekî şer'î eger tu bi kurtî bersivê bidî? Niha hebûna Rûsyê ew jî vedigere berî biryara 2254 û li gorî yanî eqdên navbêna wê û hikûmeta Sûrî de çêbûne gelek eqd û yanî îltîzamat çêbûne wê wek xwe bimîne û girêdaye bi bi çarçêweya yanî çareseriya siyasî hebûna Rûsyê. Bes rejîm wextê ku Beşar nemîne serokekî şer'î, divê tiştê pê bi girêdayî hemû lê were nihêrandin wek halek ne şer'î. Yanî çi nûnerê wî li derva bin, çi sefîrên Sûriyê li derva bin, çi Belê nerîna te zelal bû mamoste Abdullah, parêzer Abdullah Îmam, tu ji Elmanyayê bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna te.